گروپên çekdar hejmarek welatî li gundekî li Herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê revandin û yek ji wan welatiyên Kurd rastîlêdan û eşkenceyê hat û sedem bi tenê ew bû ku ala Kurdistanê di telîfona wî de hebû. Rêxistina mafên mirovan li Efrînê ragihand ku di heştê vê mehê de hejmarek welatî ji gundê Kefersefrê yê navçeya Cindrêsê ji alê çekdarên Grupa Semerqend ve hatin revandin. Piştî danepereyan roja pênşema Bûrî hatin berdan. Rêxistinê nîşan boyekî jî kir ku di nav ciwanên ku hatina berdan de welatiyek rastîlêdan û eşkenceyê hatibû. Sedema wê yekî jî ku ala Kurdistanê di telîfona wî de hebû. Welatiyên hatîn revandin ev bûn: Hesen Hesen Şîr, Murad Sîdo Xelo, Ehmed Hesen Mihemed, Abdurrahman Mihemed Mihemed, Alî Qadir Hecî. Ji derê amaje kir ku her welatiyekî revandî 3800 lêreyên Tirkî daneçekdaran heta ku hatin berdan. Serbarê ku ev ne cara yekê bû, ev welatiyên navbûrê hatibûn girtin û beramberî serbestberdana wan pere hatibû dan. Rêxistina mafên mirovan li Efrînê diyar kir jî ku grupa bi navê polîsên leşkerî û çekdarên Grupa Melikşah yê ku gundê Qurtiqlaqê Piçûk yê navçeya Şaran kontrol dike, di dehê mehê de welatiyê bi navê Aslan Horo yê temed 55 salî ji xelkê gund revandin û destdanîn li ser hemî kelûpel û amêrên malbatê yên elektronî û mobaylên wan û ew berev cihekî nediyar vebirin û taweke niha jî tu zanyarî li ser wan tune ye.